Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê di saet 6:30 êvarê de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvanê me yê îşev ji Almanyayê mamostê zimanê Kurdî Mihemed Keleş e. Di serî de em di riya vê parçaya vîdeoyê re nasname Mihemed Keleş nas bikin. Dem baş, ez hêvîdar im hûn baş bin. Navê min Mihemed Keleş e, ez ji bajarê Amûdê me, gundewarê Amûdê, gundê Zobihiyê. Ev nêzîkî sê salan ez li Almanyayê dijîm. Niha ez amadehiyê xwe dikim ji bo ez mastra xwe li vê derê bixwînim. Her wiha li vê derê min hin pirtûkên zarokan çêkirine, bi taybetî weke ferheng yan weke ferhengok ji bo zarokan di demeke kurt de wê bêne weşandin. Niha em ê bi hevûdu re li ser wan jî biaxivin. Kanaleke min li ser YouTubeê heye ji bo fêrkirina zimanê kurdî, navê wê Keleş Kurdî ye. Hin em hin mijarên din jî em ê bi hevûdu re li ser Bûyer FM em ê li ser van mijaran biaxivin. Dema te xweş be mamoste Mihemed, tu bi xêr hatiye. Dem baş, silam, silav û rêz ji we re, silav û rêz ji guhdarê bûyer re, silav û rêz ji hemiya re. Spas. Em piçekî vegerin zaroktiya te li bajarê Amûdê û bi taybet kar û xwendina we. Bi rastî ez çi bêjim, wek min di wê perçe vîdyoya piçûk jî de got, ez ji bajarê Amûdê me, gundewarê Amûdê, gundê Zowehiyê. Min jiyana xwe li wî gundî derbas kir heta roja Dawî ku ez li Sûriyê bûm, jiyana min her dem li gund bû. Di dema ku min destpêkê xwendina seretayî min li gundê Qehfika bi dawî kir, lê bêguman ji ber em bêjin rewşa yan jî pêvajoya xwendinê ya wê çaxê û tunebûna mamosteyan û kêm guhdana ji alî Em bêjin malbata dijî wê demê bêtir guhdana li çandiniyê û xwedîkirina pez. Ji ber wê jî min piştî temenê 12 salî yan jî piştî xwendina seretayî min ji dev xwendina xwe berda û min bêtir ez bûm avdançî yanî derdora neh salan min avdan kir li gund. Piştre min Min dest bi wek dibêje bi xwendina erebî kir ji ji destpêkê de ji tîpa de dibe ku bûyerek gelekî balkêş bû di jiyana min de bi rastî dibe ku hinek guhnedan jî lê hatiye kirin min gelek êş û azar em bêjin ji bo çawaniya vegera li xwendinê dît ji ber ku heta temenê 19 salî jî Min qet nizanîbû yek tîpa erebî, yek tîpa kurdî. Ji temenê 19 salî min dest bi fêrkirina zimanê erebî kiriye. Ji temenê 19 salî de min ji nû de rahiştiye pênûsê, ji nû de ez li xwendinê vegeriyame. Bêguman di ber avdanê re ez him avdançî bûm, him jî ew hewesa xwendinê hat min bi vîneke xurt. Min dikarîbû ez jêr digotin te'lîm meftûh em an go perwerdeya vekirî li Sûrî hebû an go ji mafê mirov bû go dikarî heger em bêjin bawernameya pola şeşan pê re hebe. Ew mirov dikare sefa niha yan em bêjin pola niha di riya perwerdeya vekirî re bixwîne. Ji bo wî jî gelek kes bi min re bûn alîkar min dikarîbû ez bi ser kevim di pola nihan de bêguman bi alîkariya gelek kesan ne bi tena xwe gelek kesa piştgiriya min kir ji min re em bêjin bûyerek gelekî balkêş bû bi rastî de bû ez di ezmonê de bi ser ketim. Û piştre ez çûm bekelorya yan jî asta amadehî min ew jî bi dawî kir pê re ez çûm derbasî zanîngehê bûbûm. Çar salat jî min xwendina zanîngehê beşê wêjeya erebî li zanîngeha Tişrînê li Tartûsê min bi dawî kir. Baş e. Hûn derçûyê Zaningeha Tişrînê beşê wêjeya erebî ne. Xebatên we piştî zanîngehê? Bi rastî niha çawa bû di dema ku min xwe amade dikir yan jî ku min ez di bekelorya de bûm min wê demê gelek em bêjin xulên perwerdeya ji bo amadebûna ezmonan min li bajarê Amûdê ez beşdarî wan bûm. Li wê derê gelek bûyer bi rastî bi min re çêbûn. Yek ji wan bûyera bû jî ku Zilamekî ez pê re demekê rûniştim, ji min re li ser zimanê kurdî axivî û çawaniya fêrbûna wê û çima em bêjin xortên kurda xwe fêrî zimanê kurdî nakin. Ji wê rojê cî hezkirina zimanê kurdî bi rastî ew zilamê han mixabin yê ku ez navî wî jî nizanim bi rastî yê ku ez derbasî mala wî bûm rojekê tenê min ew li kolanê nas kir. Piştî ku min bûyera xwe jê re got, min jê re got ez Çawaniya fêrbûna min û vegera min li xwendina zimanê erebî, wî jî pir ji min hez kir û ji min re got ez dixwazim tu min re were cem min malê. Ez çûme cem wî malê, pirtûkek diyarî da min, pirtûka fêrkirina zimanê kurdî bû û bi zimanê erebî hatibû şirovekirin. Ji wê rojê de jî min dest bi fêrbûna zimanê kurdî kir û di nava wê de min di Demeke kurt dikarîbû em bêjin zimanê kurdî jî em bêjin ez xwe fêr bikim. Ta radeyekê min gelek tişt ez gelek tiştên ziman de li gorî wê demê û li gorî wê çaxê ez tê de bigihêjim. Ji bo wê jî li zanîngehê hîn ez bi rastî ez yanî wek dibêjim xwendekar bûm jî min li Sinceqa Se'dûn hinek xulên zimanê kurdî vekirin di riya komîteya Celadet re ya ku Arşek Beravî serpereştiya wê dikir. Min li Sinceqa Se'dûn hin xulên zimanê kurdî vekirin di pê re. Ez çûm zanîngehê jî ji sala pêşî de min dest bi heval û kes û du kesên ku li dora min bûn me dest bi fêrbûna zimanê kurdî kir û piştî wê bi salekê li bajarê Tertûsê Me weke kovareke biçûçik ji du beşa pêk dihat, beşa yekem erebî û beşa duyem jî kurdî ji bo fêrkirina zimanê kurdî bû. Li wê derê li Tartûsê min û çend hevalê xwe me ew kovara hanê derxist. Bêguman kovar li gorî wê demê em bêjin dibi ku gelekî biçûçik bû jî gelek kêmasiyê wê jî hebûn. Lê heta radeyekê li gorî me, li gorî asta me û li gorî em bêjin em li zanîngehê bûn û tunebûna alav û pêdiviyên çapê jî û ji ber ku him jî bi awayekî dizî ew kar hat kirin. Lê her wiha berdewam bû. Ez li zanîngehê her dem ez têkiliya min bi zimanê kurdî re gelekî xurt bû. Tê bîra min carekê li zanîngehê Hesen Meela hebû. Li dektorê zanîngehê bû. Tedî her sal diviyê ku her xwendekarek weke lêkolîneke biçûçik derbarê hin mijaran diyê ku derbas dibin bi mirov re. Min lêkolîna xwe yekem min li ser jiyana Cegerxwîn çêkir. Min tedî li ser em bêjin Helbesta pexşan bû, min jî hinek helbestên Cegerxwîn û min nivîsandin. Wê çaxê hinek helbestî wî hinka kiribûn erebî ji mehela bi rastî ji min re pirsî got hatî vê derê xwe fêrî zimanê kurdî dikî yan tu xwe fêrî zimanê erebî dikî? Min got ew jî bi erebî ye yanî lê min destpêkê danîbû ev kes kurd e bi kurdî nivîsîne bi vî rengî. Yanî her dem bi rastî ez mereqdar û guhê min li ser zimanê kurdî bû bêtir ji zimanê erebî. Heta radeyekê bi rastî rastiya min bû yanî. Belê gelekî baş. Sedemên sereke ji biryara koçberiyê re. Bi rastî sedemên sereke dibi ku mîna gelek sedemên mîna gelek kesan em. rastî sedemê wê şerê yanî em bêjin rûdana şer li Sûriyê windabûna em bêjin gelek gelek tiştên ku mirov dixwest bike yanî yan mirov di mejî wî de dixwest ku gelek gavan bavêje lê heta çi radeyê em bêjin ew biryar rast bû yan ne rast bû ew tiştekî din e yanî em bêjin gelek caran em bêjin poşmanî jî çêdibe dema ku yek lê bûbû wek em bêjin gelek kes derketin ew jî min jî da ser wê riyê mîna gelek kesan û ez jî hatim vê derê bi rastî lê sedemên sereke wek min got şer bû. Belê ji ber sedemên qeyrana Sûrî te berê xwe da koçberiyê. Rast e yanî sedemên sereke bi rastî ev bûne lê wekî din sedemên din yê ku têne bîra min tune bûn lê bêtir ev bû yanî. Belê. Mamoste Mihemed çûna Ewropayê ji bo te jiyan qonaxek nû bû. Eger tu li ser destpêka xwe ya li Almanyayê biaxivî. Niha bi rastî tiştên herî balkêş em bêjin li Almanyayê ji bo min wek kes çawa bû. Li Sûriyê yan jî li Rojavayê Kurdistanê pirsgirêka me bera mirov rast bi pirsgirêka her dem pirsgirêka em bêjin Mirov dixwest gelek tiştan bike lê ji bo ku tu wan tişta bike pêdiviya te bi bi rewşeke diravî em nabêjin gelekî baş lê rewşeke diravî ku tu dikarîbî di nava wê de em bêjin ew asoyên ku yanî ew aşûkiyên ku di nava mejiyê mirov de ku bi cih bîne. Belê. Ji ber wê jî Elmanyayê gelek derfetên diravî lê hene. Yanî em bêjin mirov dema ku bixwaze bixwîne dikare bixwîne. Li Sûriyê bi rastî dema min dixwend jî her dem birayê min hebû Kanîwar her dem wî alîkariya min dikir ji bo ku em bêjin ez bi pêş ve biçim, ji bo ku ez dikarîm xwendina xwe berdewam bikim. Ji ber vê jî li vê derê li Elmanyayê em bêjin ew tişt tune ye. Dema ku Bêjin mirov bixwaze xwendina xwe berdewam bike, mirov bixwaze binivîsîne, mirov bixwaze çi tiştê em bêjin dilê mirov bixwaze mirov dikare bi hêsanî bike û ev jî ji bo min tiştekî gelekî baş bû. Yanî eger ji alî derûnî de dibe ku hinek pirsgirêkên koçberiyê hebin cem min yanî di nava jiyana min de dibe ku ev tişt hebe lê ji alî em bêjin ew tiştên ku mirov dixwaze bike ji bo pêşeroja xwe yan ji bo wan tiştê ku di serî wî de ne ew xeyalê ku di serî wî de dixwaze tiştekî bike dixwaze em bêjin mihrek bê lê ji bo wê jî ji bo min Elmanya gelek derfetên derfet dan min ku ez tiştê di nava dilê xwe de bikim bi rastî û berdewamî ez xwendina xwe berdewam bikim li vê derê ji ber ku hatina belê. Belê gelekî baş we berê xwe da fêrkirina zimanê kurdî, di serî de em zanibin çima û çawa we dest pê kir. Li Niha bi Almanyayê. rastî Belê. Erê niha li vê derê li Almanyayê rewş qet ne wek em bêjin li Rojavayê Kurdistanê ye ji ber ku li vê derê li Almanyayê metirsiya em bêjin pişaftina yan metirsiya ku zarok bêne helandin di nava civakeke nû de bêtir e. Bi taybet em bêjin ji xelkên yan em bêjin xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê yê ku nû hatine vê derê. Niha dema ku em hatin vê derê gelek bûyer me dîtin. Ji nava wan bûyeran ku hinek Kurdê berî me li vê derê bûn, bi taybet piraniya wan Kurdên Bakurê Kurdistanê bûn, rewşa wan heta radeyekê yan gelek malbat ji wan Zimanê xwe ji bîra kiribûn, zarokê wan hatibûn bişaftin, çanda kurdî nemabû. Em bêjin ew kelepûr û tiştên ku bi mejiyê zarok ve ku do divê divê ku yekî kurd di nava mejiyê xwe di wan tişta hilîne, ew tiştana hemû hatibûn avêtin. Ji ber wê jî min wek erk dî çawa ew hezkirina min ji zimanê kurdî re û ji çand û wêjeya kurdî re min got mirov dikarîbû li vê derê bêtir em bêjin guh lê bike. Ji bo wê jî derfet Em bêjin xurtbûnê li vir bêtir bû bi rastî heger em bêjin asta mîrê zimanî yan ji alî perwerdeyê li Rojava tiştek bû li vir tiştek bû ji ber ku li vê derê min gelek pirtûk kirî me dikarîbû bi hêsanî gelekên rêziman û çavkaniyên sereke bi dest bixe û mirov bixwîne xwe pêş ve biçe pêş ve bixe. Ji ber wê jî li vê derê cara yekem korsên kurdî me li bajarê Box Nê bajarê ew jî Almanyayê li vê derê di riya komeleya kurdî re û rêxistineke almanî re me dest bi korsên fêrkirina zimanê kurdî kir. Di destpêkê de bi rastî hatina xelkê. Ne zêde bû em bêjin derdora 10 kesa bû. Lê niha îro roj derdora 100 zarokî têne navenda Avoyê. Avo weke rêxistineke Almanî ye, karên mirovî dike, alîkariya kesên penaber dike, alîkariya em bêjin kesên ku pêdiviya wan bi alîkariyê hebe. Ji ber wê jî me di navenda Avoyê de korsên zimanê. Zarokê Kurd mamoste Mihemed, Kurdê Rojava in ya Kurdê Başûr in jî? Bi rastî piraniya wan hemî rojavayî ne, hinek ji wan bakurî ne, derdora sê çar zarokan bakurî ne lê piraniya wan wek min got Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne. Bêguman ne tenê zarok in derdora 40 yanî kesên ciwan jî hene mezin in û ji wan derdora sedekî zarok in yanî ew kesên ku li vê derê bi taybet pirê wan malbatê pirê wan malbatên Kurdê yê ku nû hatine. Belê. Û ev jî bi rastî yanî tiştekî gelek gelek baş e ji bo parastina zimanê Kurdî, pêşxistina zimanê Kurdî li vê derê. Gelekî baş. Li vir em li ser berhemên we biaxivin yên çapkirî. Bi rastî tu berhemê min î çapkirî tune ne. Min li Almanyayê dest bi nivîsandina pirtûka kir, pirtûkên zarokan. Bêguman berê min hinek yanî car caran min hin romanên kurdî yan hinek dîwanên nivîskarên kurd min serrast dikirin, rastnivîsîna wan mînak wek romana Luqman Silêman ya Vîna Evînê beriya salekê û tiştekî wilo min serrast kir. Hinek dîwanên din min serrast kirin lê em bêjin berhem min qet nenivîsandine. Ji bilî vê dema dawî ev derdora salekê di nava pêvajoya perwerdeyê de min dît ku pêdivî bi pirtûkên zaroka hene û min jî dest bi di rêbaza kir. Rêbaza yekem ku ez dikarîbim hin pirtûkên ku bi zimanê Almanî hene Ez wan wergerînim kurdî û ew jî min dest pê kir û ya duyem ku ez pirtûkna çêkim li gorî mejiyê zarokên kurdan. Ji ber wê jî min sê pirtûk amade kirine. Niha ew jî li cem hevalê min Alan in. Alan li Başûr e. Di grafîka wan de kar dike. Alan yek niha bi dawî kiriye. Sê pirtûk in. Pirtûka yekem ji bo navê ajalan ango navê heywanan di kurdî de hemî bi wêne ye û grafîkeke xweşik jê re tê çêkirin. Ew jî yanî armanceke sereke ye ku ev pirtûk ne tenê naveroka wan xweş be lê wêneyên wê, grafîka wê em bêjin divê ku heta radeyekî gelekî baş be ji ber ku ji alî derûnî li cem zaroke roleke gelekî mezin dilîze. Pirtûka duyem jî li ser navê alavên malê ye û peyvên ku bi xwezayê ve girêdayê. Pirtûka sêyem ji bo asta yekem û duyem ji bo fêrkirina zimanê kurdî ye. Ji bilî wê jî min berî sê çar heyvan min wek heqekê bi kargeheke Filistînî re ew xwe jinik navê wê Macîdayê li Îsraîl jî têkilî bi min re kir ji bo çêkirina ferhengeke kurdî. Ew wan ferhengek amade kiriye bi rastî ez dixwazim tiştekî di vir dibêjim. Belê mamoste Mihemed em ê ser ferhengê em ê biaxivin lê ez dixwazim ser van naveroka va berhemên te tu got ser alavên malê nin yan heywanatan in her sî berhemên te ji bo zarokan in? Her duê pêşî alavên malê û peyvên bi xwezayê ve girêdayî ne ji bo zarokan e. Di nava wan de hemî wêne ne û li binê her wêneyekî sê çar hevokên kurt û sivik hene. Ew jî bêguman heger em bêjin lawirek be ew hevokana wî lawirê vî girêdayî ne û min ev rêbaz bi kar aniye ku ew lawir bi xwe di hundirê wan hevokan diaxive anku ew dibêje hevokan li ser xwe dibêje ji çi hez dike, çi dixwaze, çi dike bi vî rengî ne. Alavên malê jî li ser tiştên ku di malê de alav û firaxên ku li malê tên bikaranîn, amûrên ku tên bikaranîn di hundirê malê de ê din jî li ser xwezayê ne ew jî her binê wêneyekê de hin hevokên biçûk hene ez li wan şirove dikim. Mînak ez bêjim sarinc çi karê wê ye, em divê em çawa li sarincê mihate bin, em çi dixin sarincê de mînak. Heger em bêjin xwezayê de, heger jîngehê de be em çawa dikarin jîngehê mihate bin. Hemî wilo bi peyvên kurtasî ne lê selam bi rastî ya herî xweş li cem min û ez hez dikim ku bigê dawî ferhenga ya ku min bi ew bi Macîda re min em ez wê amade dikim. Ew ferheng gelekî balkêş e ji ber ku ez bawer im di nava kurmanca de ez nabêjim di nava kurda de dibe ku yekemîn ferheng be bi vî awayî hatiye kirin ji ber ku şêwekarekî navdar cîhanî ew wêne amade kirine û ew ferheng qalibekî wê heye. Ew ferhenga hanê hatiye wergerandin erebî, dûr frensî, dûr îngilîzî û niha ji bo kurdî tê amadekirin. Min ferheng bi dawî kiriye, tenê ê beşek heye me beşê kurdî xistine te em bêjin ku dihat wergerandin îngilîzî, taybetmendiya zimanê îngilîzî dixistênê, ê erebî hinek çanda erebî û navên welatên ereban dixistênê. A kurdî jî me beşek xistiye li ser Newrozê ye, li ser em bêjin Newroz çi ye, di roja Newrozê de zarok ji hev re çi dibêjin, çi li xwe dikin, çi dixwin kurd. Belê, Mamoste Mihemed. Dîlanên Kurdan. Tu behsa ferhengê dike. Em li ser ramana nivîsa ferhenga ziman biaxivin we çawa raman raman kir û dest pê kir? Ramana te bû yan Mebesta te kîjan e Selam a? Ferhenga a dawî. Mebesta te bi rastî ne ew ferhenga hanê di riya dostekî hêja re Merwan Keleş ew bi xwe ev destgeha hanê li kesekî digeriyan em bêjin ku di zimanê kurdî de gihiştî be em bêjin heta astekê dikarîbe tiştên baş biafirîne ji bo wê jî Merwan Keleş dostekî hêja ye têkilî mir kir got destgehek heye dixwaze em bêjin ferhengek kurdî vî rengî çêke ji ber ku ferheng gelekî mezin e û gelek em bêjin gelekî xweş e ji ber ku ferheng ji 25 beşan pêk tê hemî cureyên jiyanê ji bo zarokan tê de heye hemî bi wêne ne gelekî xweşik e ji bo wê jî di baweriya min de heger ez baweriyeke gelek mezin dibêjim bi rastî ferheng bê çapkirin wê gelekî şûna wê hebe wê gelekî jî em bêjin zarokên Kurda sûdê jê wergirin bi rastî di nava kurmanca de li gorî guhayê min jê heye ferhengên bi vî rengî ji bo zaroka bi awayekî akademî bi awayekî pêşveçûyî tu ferhengên wisa tune ne. Ez hêvîdar im ku cihê xwe bigire û demeke kurt de bê çapkirin ew ferhenga hanê. Naveroka ferhengê çi ye û dixwazim bipirsim we giringî dayê çi bêtir di ferhengê de û bi çi zimanî be? Niha ferheng wek min got bi zimanê kurdî, kurmancî bi tîpên latînî ye. Ferheng wek me got qalibekî wê heye, ew qalibê hanê me ji peyv û bêjeyên kurdî ji peyv û bêjeyên kurdî hatiye dagirtin. Wek min got derdora 25 beşan poster tê de hene, 25 wek em bêjin ji ser 25 beşan hatiye dabeşkirin, her beşek bi tiştekî girêdayî, mînak beşek heye bi malê ve girêdayî, beşek heye bi beşê endezyarî û bîrkariyê ve girêdayî, beşek heye bi veguhestinê ve girêdayî, beşin hene bi şêweyên em bêjin jiyanê ve girêdayî, beşin hene bi cil û bergan ve girêdayî. Belê, wê gelek beşên wêna hebin. Gelek, 100% gelek beş û her beşek jî tije ye, yanî di nava wê de him navdêr hene, him lêker hene. Belê. Tu dibêji bi zimanê kurdî tenê bi yan bi zimanê erebî û îngilîzî jî bi? Na, na. Zanê Selam ev ferheng ferhengeke wênedar e ango qamûs musewwer e, pêdiviya wê bi tercemê tune ye. Yanî em bi ev ferhengê ê min î taybet jî ku min amade kirine û ev ferhenga ku dezgeheke dezgeha Raman jineke Filistînî ye. Macîda ku em bi hev re bûne têkildar û wê ferheng derkeve. Ferheng tenê bi kurdî ye, tiştekî din tune ye lê wêne hene. Ev ferhengana ferhengên em bêjin rêbaz û şêweyekî nû ye ji bo ferhenga ji bo zaroka bi wêne ne, hemî sûret in. Yanî her navek sûretek li ber e û ji bilî wilo ferheng lehengên wê hene. Em bêjin kesayetiyên di ferhengê de hene ji serê ferhengê heta dawiya ferhengê rola wan heye û bi rola xwe radibin. Em bêjin ew kesana dema ku zarok bixwîne bi wan lehengavî jî em bêjin ew kesên ku di hundirê ferhengê de hene zarok pê ve tên girêdan ji ber ku ew kesana wan peyva bi kar tînin. Ji bo wê jî wek min got ferheng tenê bi kurdî ye û wênedar e ango bi sûret hemî bi erebî jê re dibêjin qamûs musewwer yanî ev bigo li cem kurmanca heger hebin jî nebûyî awayê pêşketî bin. Belê. Mamoste Mihemed gelo wê kesî alîkariya we alîkariya we bike hetanî ev ferheng derkev bin roniyê? Ya tu bi tena xwe be? Niha ji bo Niha ji bo ê min yê ku min amade kirine mixabin bi rastî min ez hetana hinek kesa soz dayî min ku alîkariya min bikin ew sê pirtûkên ku min amade kirine lê hetaneka kesî em bêjin tenê soz in hîna pêşkêşkirina alîkariyê nebûye. Lê ev ji bo ferhenga a navê ferhengê ferhenga kurdiya wênedar e yanî Qamûs el Kurdî el Musewwer. Ew ferhenga hanê dezgeha raman çê roman çê dike bigurîn. Dezgeha roman dezgeheke filistînî ye û dezgeheke navdar e jî yanî ew wê pê re be îşê min tiştekî tune ye ew hemî ew ê ferhengê derxin ew ê ferhengê belav bikin ew ê lê bêtir li gorî em bêjin mercekî min bi wan re heye ku ferheng li deverên ku kurd lê hene bêne belavkirin yanî ne li gorî Tenê li pêşangehên cîhanî ê ku ku Kurd lê tune ne, min got divê ku ferheng here Rojavayê Kurdistanê, here Bakurê Kurdistanê, wan jî got em mercê te dipejirînin Belê û li gorî wê gelekî baş. jî Belê serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Em ê navberek biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe Mamoste Mihemed. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de Ji bernameya pêvajoya koçberekî, mêvanê xeleka me ji Almanyayê mamosteyê zimanê kurdî Mihemed Keleş e. Careke din tu bi xêr hatiye mamoste Mihemed. Spas silam gelek spas ji bo te. Spas. Spas. Em behsa kar û weşanên te li ser kanala YouTubeê jî biaxivin. Wek raman çawa hat we û çiqas şopandin heye? Bi rastî wek ramanek jî min ne ji te dest pê kiriye, bi rastî nema tê bîra min ev çiqas çêbûye. Lê raman ji vê yekê hat, em bêjin bêguman valahî û pêdiviya em bêjin ev toreyên civakî yê ku hene em bêjin çi hemî cureyên xwe mirov çawa dikarîbe em bêjin wan bi kar bîne yanî em bêjin mirov çawa dikarîbe ji bo zimanê kurdî lê ez dixwazim tiştekî bêjim her tişt ji bo kurdî vala ye em bêjin çolek heye û ew çola hanê divê ku mirov gelek tiştan tê de biçîne ji bo ku bibe beşek ji çanda kurdî ji bo wê jî min dît li ser youtubê her kes dişopîne û li vê derê Almanyayê her kes ber em bêjin ew kurte vîdeoyên ku ji bo zimanê Almanî dihatin amadekirin, em bêjin gelek kesa li vê derê kesên Ereb bûn. Ê min jî min got baş e ez ê ji bo zimanê Kurdî tiştna çêkim. Min dest pê kir û bi rastî em bêjin ew nizanim dibe ku ew guhdana zêde Li cem Kurda tineyî ji bo em bêjin fêrbûna zimanê Kurdî mixabin bêguman ne her kes lê em bêjin rewşek wisa heye lê ez nizanim heta radeyekê şopînerên em bêjin kanala min baş e yanî heta radeyekê li gorî li gorî ku karê ez jêr dikim û derfetên biçûk bêguman grûpek min heye car caran em tiştan bi erebî, kurdî, elmanî jî dadixin ew grûpa hanê em bi hev re kar dikin. Ew jî şagirtê min in bi rastî. Ew kesê ku em bi hev re ez ziman didim wan li vê derê hinek kes ji wan zû di li Almanya hinek jê nû hatinin. Em hev di wê kanalê kar dikin. Carna jê em disekinin bi rastî demek dirêj niha min tiştek danexistî ser kanala xwe. Carna jê em berdewam jî dikin. Lê ez ez di wê baweriyê de me ez her dem di kanala YouTubeê berdewam bim. Ji ber ku gelek giring e em bêjin gelek kes hez dikin fêrbûna ziman ne tenê em bêjin bixwînin lê bibînin jî. Ji ber wê jî bi awayekî zindî bi rastî Min nedîtibû kesek li ser YouTubeê bi awayekî zindî derdikeve û ziman dide bi awayekî online min dest pê kir û bi heta radeyekê baş bû bi rastî heta astekê. Bêtir di riya YouTube'a we de xwîner û şopîner çi dixwazin û hûn çi astê ziman diweşînin? Bi rastî niha ji bo astê min ji asta wek dibêje ji asta destpêkê de min dest pê kir, tîpa de dest pê kir. Pê re ez derbasî hinek beşên rêzimanî bûm wek em bêjin veqetandek û tewang çi ye, cudahiya tîpên kurdî, min hinek li ser em bêjin stûnên yan em bêjin zimanê kurdî, peyvên kurdî. Çawa çê dibin peyvên em bêjin heger dariştî hevû didanî û peyvên lêkdayê û peyvên xurû min hinek tişt li ser van tişta dan. Min li ser mehên kurdî ji bo mehên hefteyê yan navên hefteyê min tiştin wilo dan. Lê hemî jî heta neka di kanala min YouTubeê de ji bo astên seretayî ne yanî ji bo astê destpêkê ne. Kesên destpêker in, kesê ku dixwazin nû xwe fêrî zimanê kurdî bikin. Lê bêguman projeya min bi vî rengî ye ku ez bêtir bi astin bilind jî bidim. Heger astin rêzimanî ji bo kesin astin bilind û bi taybet ew mijarê ku cihê nakokiyên di ziman de car caran hinka em bêjin zelal bikim. Li hemberî wê jî car caran em peyvên bi zimanê kurdî diweşînin hemberî wan peyvên ku ew ê Mihemed dema me gelekî kurt maye lê hinek çend pirsên me henin. Belê, di rojên pê de çi projeyên te hene di warê zimanê kurdî de? Niha bi rastî ji di warê zimanê kurdî de projeyeke sereke li cem min heye ku ez dikarî heta ji min bê ez pirtûkên li vê derê li Almanyayê ku hene bi taybet ji bo zarokan û bi taybet beşê wêjeya zarokan li cem kurdan ev Ana ku ez wergerînim kurdî. Niha projeyek min dî jî heye, dostekî min nivîskarekî kurd e, ji bo wêjeya kurdî yan edeb tifl li cem ereban dinivîsîne. Projeyeke min û wî heye ku em wan pirtûkî hemiya wergerînin kurdî, tîpên latînî. Ev yek projeyek, projeya duyem jî niha min ew xulên mezinan yan ew korsê ku ez didim li vê derê ji nava wan weke Pê şeş kesa hilbijartî ew kesê ku zîrek û di ziman de ev du sal em bi hev re ne, me weke odeyekê çêkiriye ji bo lêkolîn û em bêjin danûstendina li ser hin mijarên em bêjin giran di ziman de em dûrnistînin. Ji ber wê jî van kesa gelek lêkolîn amade kirin bi ku dema bê de em pêşkêş bikin mînak li ser gelek beşên rêzimanî yê ku em Cihê pirsgirêkê ne, lêkolîna amade dikin, lê projeya min sereke ev bi rastî ez dixwazim di warê wergerandinê de heta ji min bê ez gelek pirtûkên zarokan li vê derê li Almanyayê amade bikim, him jî heger ez biafirînim him jî ez wan wergerînim û ez wan rêkim welat bi rastî ev Serkeftin ji bo te mamoste Mihemed. Gelo hûn dikarin çi pêşkêşî Rojava bikin di warê zimanê kurdî de û ku rojekî bifikirin vegerin Rojavayê Kurdistanê yan hin berhemên taybet bo zarok û ciwanên Rojava biafirînin? Bi rastî ev jî wek armanca mî sereke ye ku ez li vê derê ew valahiya di nava min de yanî ew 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 valahiya ku koçberiyê xist nava min de ku ez dikarîbim bi bi awayekî erînî yan bi awayekî serkeftî wê valahiyê dagirim û ez wek dibêjim Ew mafê wê xelkê li wê derê li ser milê xwe ku ez dibînim bi rastî ev tişt di nava min de heye ku ez dikarîbim heta ji min bê ez pirtûkan biafirînim him jî wergerînim û di rojê bê de ez hêvîdar im ku gelek berhemên xweş derkevin û em dikarîbin bêguman wan veguhezînin Rojavayê Kurdistanê û li wê derê armanca mî sereke ew e ku di nava pirtûkên Rojavayê Kurdistanê di zarokê Kurd li wê derê Dikarîbin wan bi dest bixin, wan bixwînin û bi wan re ew pirtûkana bibin alîkar. Armanca mî sereke ev e bi rastî. Belê. Şîreta Mihemed Keleş bo ciwanên Kurd ê ku berê xwe danin koçberiyê. Bi rastî şîreta min ji min re û ji wan jî re got em ji dest xwendina xwe neqerin. Lê derê em berê em bêjin xewnek bû ji hin xortan re, ji hin keçan re ku derkevin Almanyayê xwendina xwe bi dawî bikin. Niha derfeteke wilo mezin hatiye ji me re. Em li vê derê ne û him jî ti pirsgirêkên diravî li vê derê tune ku her kes xwendina xwe berdewam bike. Mixabin li vê derê gelek xort û ciwanên Kurd li vê derê ji dev xwendina xwe qeriyane. Ew kesê ku berê li wê derê xwendevan bûn, di zanîngeha dixwendin, dest bi karên desta kirine û mixabin ez pir dilê min dêşe bi rastî ku li vê derê ez dixwazim hemî xort û ciwanên Kurd, keçên Kurd li vê derê xwendina xwe berdewam bikin ku em dikarîbin rojekê ji roja di hemî beşên xwendinê de yanî em bêjin çi endezyarî be, çi fîzîk be, matematîk be, bîrkarî be, hemî beşên bi xwezayê ve girêdayî bin, em rojekê ji roja dikarîbin heger em venegerin welat jî em li vê derê dikarîbin pirtûkan wegerînin, em vê derê ê ku dikarîbe veger jî dikarîbe veger li wê derê gelek em bêjin tecrûbeyên bi vî rengî hene welat bûne alîkar ew kesên ku bûne dektor û li vê derê em bêjin di hemî beşên ku xwe tê de pêş xistine dikarîbin rojekê ji roja em bêjin fêda wan li welatê wan were yan jî li Rojavayê Kurdistanê were û hêviya min ew e ku em li vê derê bi taybet xort, keç, ciwanê ku li vê derê hene xwendina xwe berdewam bikin. Belê, em gihan dawiya wextê xwe, peyama we çi ye û gotina we ya dawî ji bo guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM? Silav ji te re, ji hemî karmendên Bûyer re, silav û rêz we hemiye re, ji hemî guhdaran re. Ez serkeftinê ji we re dixwazim û her hebin rojên xweş, jiyaneke xweş. Gelek spas ji bo te mamoste Mihemed Goyrot bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Spas spas ji bo we jî her serkeftî bin. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvîn we demek xweş me derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim mamostê zimanê kurdî Mihemed Keleş ji Elmanyayê me re bû. Hetanî demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.